Ew pereyên kevn dişewitînin. Rojane bi saetan li ber postexaneya Qamişlo bi dehan welatî kom dibin bêyî ku bikaribin pereyê kevn ê Sûriyê bi yê nû biguherînin. Li parêzgeha Hesekê di du mehên borî de pêvajoya guhertina pereyan bi tenê li du navendan li bajarên Hesekê û Qamişlo ve sînordar bû. Ev yek bû sedema ku pereyên nû li bazaran peyda nebe û tevlihevî çêbibe bi nêzîkbûna dema dawî ya bikaranîna pereyê kevn. Îhtîkarek li vir çêdibe yanî navê wê dizî ye. Tê here cem serraf wê serê milyonkî 125 hezarî ji te qut bikin. Tê bê dolar bi emla kevn wê 15 û 14 ji te bikirin. Bi emla neh bi 13 yî. Yanî îqtisad yanî diziyê dikin elemistewa. Ji wê dikê heta vê dikê. Îro ro wê bê derbas bin, êg med'ûm bin, ê wê duya lîr derbas bin, perê xwe derbas kin wê mirtah herin mal. Wer ji xwe li alemê feqîr min e, vîro sêro nefsa eşkala. Pênc rojê min ser variya min ez çim û têm ez behdilîm wele min dê şolê xwe da zarokê xwe qeriyaye. Pênc rojê min ez çim û têm te nas kir çawa. Em dixwazin yanî zêdî sê çar merkeza jî çêbibe li vê dê. Banzînxane, şirketên veguhestina pereyan û gelek dikan û firoşkar red dikin ku pereyên kevn qebûl bikin. Di heman demê de pereyê nû li ber destê welatiyan peyda nabe. Ev yek bûye sedema rawestina bazaran û bilindbûna bihayan. Va ev 10,000 jî nema çin û 500 û 5000 jî li xwe bin. Em ê çi kine nexwe ji va pere? Ev qe pere em ê çi kine ji va neke? Maze sûk nagirê û firne nagirê û mihelat nagirin û serraf nagirin û hemû tişt nagirin. Nîvê elemê çin va pere dixine dolar serraf nabin. Edrabê ser sûkê hemû kê çêbê sûk hemû yê girtin. Got pere nebin elemê nêza mirê. Perê nû newin. Hemû çûwa firne û xidra midra hemû çûwa perê nû. Ê em ê çi kirin ji va pere? Ji ber kêmbûna pereyê nû, dolar bi nirxekî bilindtir ji pereyê kevn bi pereyê nû tê guhertin. Ku cudabûn gihaye 2000 lêreyê Sûrî beramberî yek dolarî. Emle tune ye li cem me, ji ber merakzê tebdîlê ne feelan ne ji me re bibedlênin. Berîda Qamişlo Hesekê nadin. Doh meaşê muwezifa li Berîda Qamişlo bi emla kevn dane. Tesewwer. Em bêvî ne ji hikûmetê û ji îdara zatî û qaîmîn el emel hebs siyûlê çênekê. Di nav distê muwatinîna de bere emla hebe ya nû. Ya em me vêna bikişênin û merakzê tebdîlê vekin. Ji bo ferqa şaşa 10,000, 2500 werqa cana digihê 3000 a. Ferq niqeba emla nû kevn da. Piştî berdewamiya krîza kêmbûna pereyê nû, Benka Navendî ya Sûriyê dema guhertina pereyan li parêzgehên Dêra Zorê, Reqa û Hesekê ta bîstê Tebaxê dirêj kir. Lê ji ber kêmbûna navendên guhertina pereyan li parêzgeha Hesekê, pirsgirêk hîn jî berdewam dike. Îvan Hesîb, Dengê Emerîka, Qamişlo.